Prensîp ji nama Butrusa êkê peywendiyêd hevjîniyê pêtiviyê em rolên xwe li dîv plana Xwedê bo me destnîşan kirî bi cih bînîn bi rêka dîvçûna Îsay di ser kirda xizmetkar. Petrusê hinartî di vî beşî de reftarê digel pêkhateka romanî diket û her wisa divêt em li wê şêwazî têbigehîn ku evan divêt peywendî hebin digel pêkhata desthelatiyê. Cihê serincrakêşê ye Petrus peyva milkeç bi kar diînit di zifrme prensîpê şeşê awaşnama Petrus ya êkê û ev prensîp bi navê dezgehên mirovayetiyên ya pêkhatî û rêkxistî. Wek dîvçoyên Mesîhî divêt di nav hemî damezrawên cesteyê mirovayetî guhdar bîn, bêy bihay Kitêba Pîroz pêşêl bikeyn. Bila li gotina Petrosê li beşê du ji êk Petros û ayeta 13 û 14, Petros dibêjit, Milkeç bin, dê evê peyvê di heman peywendiya de bînîn. Ji ber xatira Xudanî xwe milkeçê her desthelateka mirovkanî biken, çi bo paşay wekû serwerî ji hemiyan bilindtir, yan bo waliyan wekû hinartiyên wî, da xirabkaran siza biden û pesna bikerên karê baş biken. Li prensîpê heftê karên Laodikî diken ew û her wisa milkeç prensîpê berê vê hatî ewên karên Laodikî diken pêtiviye hemî karan encam biden di çarçovê heza Xwedê ji bo rêzgirtina wan kesan yê xizmeta wan diken. Û bi merema pêdaçûnê dê emaje ê bi ayetên dibêjî gelî benyan Bi hemî rêzgirtin û milkeçiyê Xudanê xwe bin, ne bi tenê bo yên baş û dilnerm lê bo yên dilreq jî. Peywendiyê hevjîniyê pêtiviyê em rolên xwe li dîv plana Xwedê bo me destnîşan kirî bi cih bînîn. Bi rêka dîvçûna Îsay di serkird de xizmetkar. Demê dizivirîne beşê sê ji nama Petrusî me dizivirîn te peywendiyê digel hikûmetê û her wisa kîle peywendiyê di hevjîniyê pêtiviyê em rolên xwe li dîv plana Xwedê bo me destnîşan kirî bi cih bînîn. Bi rêka dîvçûna Îsay di serkirda xizmetkar demê dizivirîne beşê sê ji nama Petrusî me dizivirîn te peywendiyên digel hikûmetê û her wisa kîle û peywendiyêt wan digel axayêt wan. Bi heman şêwe gelî jinan, milkeçî mêrên xwe bin, da xwe eger hindek ji ewan guhdariya peyvê jî neken, pey gotina peyvekê ji demê ew xwedêtirsiyê û pakiyê û rewiştê jinan bihêne qayilkirin, rewiştê hewe da bibînin. Dibînîn guhorîneka komalayetî di nav hevjîniyê de çinku bûne mesîhî. Petrus dibêjit hindek hevjîn bûne mesîhî lê çi hizir nebûn ew hejêkirina hevjîniyê her wekû çawa mesîhî hej kenîsê dikir. Eve arîşek bû divêt reftarê digel biket. Çinku rahal bûn wisa reftarê digel biken wek kîle pêçewanê wê şêwazê ke Xwedê dariştiye ku hebît navbera hevjîna. Hindek ji van efretan bawerî bi Mesîhî înan lê hevjîniyet wan bawerî neînabûn. Erê ev hevjîne dê çi ken? Bi rastî eger hevjînî heza berdanê hebît li wî demî hebît dişêt bi peyvekê derbederiyê şeqamî biket. Erê ev hevjîne di çi ket? Eger hevjîn jina xwe tore bû dişêt bikujît evet rewşenbîriya împeratoriyeta Romanî li wî serdemî hebû. Demê li paşxana wa tiştan bizanîn ke Petrus li rûyê peywendiyekan têdigehît. Eger hîn bi şêwazekî diyarkirî bijîn û eger wek kuyle milkeç bin û her wek bo desthelata milkeç dibin, hevjîniyê we dê bersiveka erînî hebê bo peyama Încîlî û dibît baweriyê bi Mesîhî bînin. Divêt em zor tişyar bîn. Çawa em şirove bikin? Hîç garantiyek nîne ku hewser bawerdar bît yan ew. bersiva Încîlê bide. Çimkî evro kesekê ne her kesî nîne lê li împeratoriyeta Romanî de ji kesên nergisî mifayê ji wan kesan werdigirin ke milkeç dibin û ev e karesat e. Ev e corek hesretiyeka sivkatî çewaşekariyan ewa Petrus lê dibêjît. Zorbey piya wan şên peywendiyê bi van tiştan hebît ewên ez dibêjim. Bi hêvî bûn Mesîhî bin Yasîn ji ber ciwaniya navaroka wî. Temam diket û dibêjît, Bila xemla hewa ya bi ser ve nebît, bi vehandina pirçê û bi xwevekirina zêrî welberkirina lê bila xemla hewa navxweya dilê hewe bît, Cilkêd ciwan. Careka dî şirovekirina peyvên Petrusî bi xirabî şirove neken. Dibêjît tiştêd nerewa ciwan neken. Behsî xoragiriya wan efratan diket li Împeratoriyeta Romanî de û li dîmahiyê bi şêwekê şaristanî muamele li gel wan bête kirin û li wî serdemî. Petrus dibêjît tiştêd giringtir hene ji ciwaniya derve û eger hewe bivêt giringiya ciwaniya ser ve bizanin, bizivirin û digel amadeyî baxivin demê bo cara êkî hewa dîtî. Ademî got demê hewayê dîtî çenda nayab û serincrakêş e. Lê ewa Xwedê dibêjît ku letiyeka negendelî lê heye, ew jî giyanekê nerm û aram e ku li ber demê Xwedê nirxekî zor heye. Bi hêvî û umêd bû di vê kawdanê nexweş li dîv can rênimayan bi rê ve biçin û dê hevjîniyên wan berev Mesîhî ên û dê wekî Mesîhî jîn. Demê em wê rewşenbîriyê têbigehîn dê têgehî milkeçbûn têgehîn. Û milkeçbûn girêdaye bi desthilat û kîla û axa û peywendiyê di nav xêzanê û hevjîniyê. Petrûs dibêjte hevjînan bi heman rêk bijîn wek jiyana Mesîhî. Heman şêwe gelî mêran li gel jinên xwe bi têgehiştin bijîn. Ev nerêtiye navbera zelamêt împeratoriyeta Romanî nebû, wate mêr digel jinêt xwe bijîn. Bi şêwekê têgehiştî û reftarê digel biken. Petrûs temam diket ku dibêjît, Çinku ew regezê naziktir in û rêzê lê bigirin, wekû hevberatiyên kerema jiyanê regezî naziktir in. Raman ne ew e hizra wê ya lawaz e. Bi rastî eger hindek taqîkirina bikeyn Hindek xelkê aqilmend li cîhanê, jinên li vê re Petrus bas lawaziya sozdariyê naket ku ew lawaztir in. Hindek jin hene şiyana bergiriyê baredoxê bi zehmet bigirin. Dibêt zelam xwe li ber negirît. Lê ewa Petrus dibêjît jinê hêz û şiyana leşî wekî zelamî nebît. Pêtivî ye têbigehên çaverêyê tiştekî lê nekein ke ziyan û birîndar lê bikevin. Pêtivî ye rewşenbîriya împeratoretiya Romaniya wî serdemî têbigehîn ewan ramana wê hizrê nebûn ku zelam hej jina xwe biket, her wekû Mesîhî hej kenîsê kirî. Petrûs reftarê diket digel doxeka rasteqîne diket. Wê dibêjît, Ey zalama, her wisa. Petrûsê hinartî bi sadeyî dibêjît, her wekû kesekê Mesîhî viyana Îsayî baş têdigehît, eger li gel hevjîna xwe bi şêwekê lêk têgehiştin nejîm, Xwedê guhdariya nivêjên min naket. Ev çende serinc rakêşana her zalamekî diket bo guhdariya evê birgey ji pertûka pîroz. Dê hizrêt evê pisyarê de keyn û dê bersivê deyn. Çawa dê amojgariya kesekî keyn ku peywendiyê tund û tîjî û metirsî li ser jiyanê hebin? Hindek ji xaniman çi bijarde nebûn di împeratoriyeta Romanî de. Ji ber vê çendê Petrûs hindek bijarde pêşkêşî afretan ket lê li vî serdemî li keltûrê hindek welatan bijarde û yasa hene. Wek hevjîn divêt bi zivirîne keltûrê li ser binemayê exlaqê kitêba pîroz. Li her du peymana ya kevn û nî ev rêsaye dijî. Destdirêjiya xêzanê ye yan ziyanê bigehîn te êkê ji hewsera. Ev tawan e li serdemê Împeratoriyeta Romanî dijî yasayê bû. Bedaxewe. Lê hindek welata pêçewana yasayê nînin. Di rewşenbîriya me ya mesîhî nabî her kesekê mesîhî bêdeng bît li ser her şên tûşit bîtê. Çinku der encamêt metirsîdar idvêt babetî bi ciddî werbigrîn. Me hindek ji haletan bihîstiye ke jin dest bi têgihiştinê kiriye. Ramana milkecbûnê û xweştiviyê û têgihiştinê digel hevjîniyê xwe supasiya Xwedê dikin û bedaxa we hindek halet hene hîç guhorînek û rî nadet pêtiviyê bi şêwekê pitir praktîk Li vî babetê nêzîk bibînîn. Bila guhdariya evî prensîpî bikin. Peywendiyê hevjîniyê pêtiviye em rolên xwe li dîv plana Xwedê bo me destnîşan kirî bi cih bînîn. Bi rêka dîvçûna Îsayê li ser kir da xizmetkar.